Îro ji dest husna Hebîb sergeşte û heyran im ez. Min eşq û muhbet bûn nesîb sewadê sergerdan im ez. Eşqê gelek sewda kirin, bê mal û bê mewda kirin, nûra çira winda kirin, Mûsayê Îmran im ez. Mûsa ji dest husna bi nûr, şêrîniya xalên dihûr, secde bire ber kohê tûr, nêzîkî remzê wan im ez. Remzê ku di dilber bikin, carek bi çeşman seyr bikin, dê kohê kaf kerker bikin, mecrûhê pir kovan im ez. Min ah ji dest kovan û qehran, min sebr nayêt li sehran, şibhetê mewcên di behran, qulzemê umman im ez. Qulzem û behrên di heftê, agirê eşqê ku keftê, dê bisojit şibhê neftê, min diye pêzan im ez. Min diye muhbet çi reng e, sohtime doja pir yek e. Min nûdam dil jê bi heng e, bi nalin û efxan im ez. Nalîna teyr û tuyûran, kalîna çeng û bilûran, xulxulên di qesr û qusûran, bulbulê xweşxan im ez. Bulbulim daîm dixwînim, ez yeqîn ez te bibînim. Din dibim sewda dimînim, serxweş û sukran im ez. Serxweş û ebter kirim. Te ji illeta reng zer kirim. Te sotim û kerker kirim. Tu agirî biryanim ez. Bismillah, elhamdulillah, ve selat ve selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rahîm. Hemd û şikr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê Alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me Pêxemberê Xweda Muhammed Mustefa be. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja dîsa bi bernama Sernamê em li pêşberî we ne. De ka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan. Bigerin li ser erda cîhan û Kurdistan. Îro me dîvana xwe li Eskîfê daniye, li Hesenkeyfê me daniye. Em dixwazin bi vê dîwanê ji we re bibin mêvan, bi mêvanî nû û mijarek nû em ê bi dest sernama xwe bikin. Mêvanê min li rastê Kekê Behiştî dengbêj bi xêr hatin ser çava hatine. Dîsa Seyda Mela Ehmed Varolê Becirmanî bi xêr hatin ser çava hatine. Belê temaşevanên ezîz îro Em dixwazin li ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku mijara wî behsa bi yekîtî û biratiyê yanî yekîtî û biratî di bin sîha Pêxember aleyhîsselatu wesselam di bin sîha Quranê çawa bû sehaba ev ders ji Resulullah aleyhîsselatu wesselam çawa stendibûn em vêya vê mijarê em dixwazin bi seyda re biaxivin înşallah belê em ê ji Xalê Behiştî jî înşallah em ê qesîda guhdar bikin. Seyda em dixwazin dest pê bikin. Xalê Behiştî nas dikim bernama lewra min berê derxistim sernamê. We jî nas dikin temaşevanê me. Belê em dixwazin dîsa bi kurtayî xwe nas bikin seyda kerem bikin. Şo rastî be inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Navê min Ehmed Varol e. Bi eslê xwe em Bêcirmanî ne. Navê bavê min Mela Muhammed Emîn e. Kalkêm Seyd Murad ji Bêcirman derketiye gundkî Cimsarî bi jê re dibêjin. Li wir îqamet kirine. Em vêga li Batmanê dimînin. Seyda xwendina we seydayê we got kurtayî karibin wê jî bêjin. Xwendina xwe Pirê wî yanî ê xwendina xwe ya ewil him birayê min ê mezin hem jî seydayê min Mele Mizgîn Muhammed Beşîr Mele Mizgîn min li ba wî xwendiye. Di pey re seydayê Mele Îbrahîm ê Kelokî jê re digotin. Min qederek jî min li ba wî xwendiye. Hizrê du meha Mela Yehya ê Yûwecixê hingî wê çaxê li Yûwecixê bû min li ba Sêde Mela Yehya min xwendiye. Di pey re xwendina xwe heta dawiyê Seyda Mela Mihemed Şerîfê Hiseyna. Min li ba wî xwend. Îcaza min jî şîfahî olarak îcaza min da, îcaza min xwendin. Hingî wisa zêde imkan tune bûn, nehate yazkirin. Eskeriya min hat, em çûne eskeriyê. Ez ji eskeriyê vegeriyam birakî min Mela Muhammed Saîd hingî li ba Seydaya Şêx Xelîlê Serdêfî li ba wî dixwendin. Ez hatim ez zêde li mal nemam, ez çûme wirê min got ez li ba wî jî hinekî bixwînim. Îdî ez çûm li ba wî jî min min careka dî min kitabê sonê ê dawiyê min careka dî min li ba Seyda Şêx Xelîlê Serdêfê min xwend. Îcaza xwe yazilî Min li ba wî min stan. Yani bi vî şeklî normal di îcazê min hene. Yek ba Seyda Mela Mihemed Şerîfê Hiseyna ew yazilî min ewk nekiriye hê û yek jî min li ba Seyda Şêx Xelîlê Serdêfê. Xwedê ji wan razî be. Yani heta niha ez lê rast natim seyde bi rastî. Yani seydakî ku bi dî îcaze êwa tê xweda kirî nesîb û qismet bi şeklî tê ji ber ku pêşî nivîsandî nedane. Piştre ew kitaba dawî dîsa we xwendiye bi şeklî we dî cara îcaze sandî stendiye. Seyda Şêx Xelîlê Serdêfê yani em jê re ne weke xerîba bûn. Çimku bavê min destebirayê hev bûn. Bavê min di nav wan de mehebet û hijêkirin zehf bû. Em ji weke ferdê malê bûn ji wan re. Wisa ji her kesî re dersa her kesî nedidan. Îcaze wisa hingî yani wexta me ew dikir wisa îcaze nedidane her kesî. Hinekî muamela bi me re wisa weke muameleyeka xusûsî çêbû yani. Malûme Seyda min Birayê min Mela Mizgîn jî li balê îcaze standiye. Mela Muhammed Seîd jî li balê eynî îcaze standiye. Me tava li bawî me îcaze stand. Xwedê rehma xwe lê ke û Xwedê Teala meqamê wî li ba xwe bilind bike inşallah rehmet kiriye. Silav we behsa Seyda Mela Mizgîn kir. Bi rastî pêşî em silav û hurmetê xwe ji Seyda Mela Muhammed Emînê Bêcirmanî bavê we re em silav û hurmetê xwe pêşî bi rê dikin. Piştre silav û hurmetê xwe ji Seyda Mela Mizgîn û hevalê wî re Xweda derikî xêrê nêz ji wan re veke înşallah. Seyda mijara me me got yekîtî û biratî. Bi rastî îro alema îslamê yani belkî mirov karibe ev çend esir di êş û di firaqê de ye, şevketinê de ye. Xisûsen vê demê de zêde şevketiye û pevçûn û kuştin û îxtîlaf zêde bûye nav ummetê de. Belê em em ê van mijaran di pêş de înşallah dixwazin biaxivin belê li gor Qur'ana li gor tabîra Qur'anê li gor ayetên Qur'anê yekîtî çawa yê kerem bikin em dest pê bikin. Pêga ev mesele meseleyeka piçekî zehf genîş û fire ye. Belê seyda. Di heqîqetê de mirov binêre timamê îslamê yekîtî û biratiyê Di her tiştê îslamê de mirov vî tiştî dibîne, vî tiştî dide îfadekirin. Çend ayet mirov kare li ser viyanekê bibêje. Malum e zemanê me ji belkî hewqa zêde ew kinîn be. Xwedê Teala mesela di ayeteke kerîmê de dibe inna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve qabaile li taarafu inne ekremakum indallahi etqakum. Me we Temamê insana me ji diyek û bavekî me we xuliqandiye, bavê Adem, diya Hewa. Me we kiriye şuûb û qebîle lî tearefû, ji bo hûn nas bikin, meîşet çêbibe. Ji bo wisa me ev qebîle û eşîr û irq û reng û me ev ji bona vê hatiye ew kirin. Ne ji bo ku hinek insan ji hinekan meztir in. Ne ku hinek insan bi irqê xwe, bi rengê xwe ji hinekê dî bilindtir in. Ne ji bona wê. Inne ekremekum indallahi etqakum muheqeq en qencê we, en ekremê we li ba Xwedê Teala kî ji we mutteqî be pirtir. Yanî kî ji we pirtir îtaeta Xwedê Teala bike, emr û nehyê Xwedê Teala rîayet bike, li ba Xwedê ew mezin e. Sêda ji gotina hingê dibirim. Tabîra Quranê yekem ew çax mirov kare vê bêje. Yanî însan berî îslamiyetê mirov di însaniyetê birê hebe. Bene. Yanî lewra em giş zarokê Hezretî Adem û diya me Hewa ne. Ew çax em di wêna de em giş pêşiya em dikêne cem hev. Mervatiya me heye, em birayê hev in. Piştre di nav wana de wexta ku mero hilbijêre bineqêne Xweda îca şertekê dide. Yanî hege hûn ê bê hinek serbilind kî ne nav wana de divê wî çavî teqwa ne were. Bele. Malum e di wê qoniyê de mesela hedîseka pêxember bi vê munasebetê em bêjin dibê la. Fadle li erebiyyin wela li erebiyyin ala ecemiyyin wela li eswede ala ebyede illa bi teqwa. Yani ev fadl ev mesele ekrembûn li ba Xwedê Teala em dibêjin. Di heq û hiqûqê dunyayê de însanê ku di binê hukmê Xwedê Teala de were îdarekirin, were heyata xwe bimeşîne, di heq û hiqûqa de tev însan eynî ne. Musulman xeyrê muslim jî ew kavê tine. Ev ya li ba Xwedê Teala. Meqamê Xwedê ba Xwedê Teala di efdeliyetê de bi teqwayê ye. Mesela di ayeteka dî de dibe innemel mu'minûne ixwetun. Mu'min birayê hev in. Ev yanê kê heta di zehf ciya de di zehf wexta de ev biratiya İslamî, biratiya îmanî dikeve pêşiya biratiya mesela em bêjin nesebî. Yani di zehf ciya de mesela mirov dinere dikeve pêşiya wî. Xwedê Teala mesela mu'min timam bi timamê reng û şeklê wan Xwedê Teala mu'mina ji hev re kiriye bira. Yani pişê pêşiyê me got birayiya ji ji dê û bavekî pişre ji birayiya nesep yanî ji dê dê û bavê gotê dê û bavê me û pêşî yekem û pişre ja Xwedayê Teala me bi wê ayeta gotê ey ayeta namdar gotê wexta mero behsa biratiyê dike mero dibe îne mel min ixwetin wî şeklî. Yani heta wisa xîtab di nav musulmana de mesele tê ew kirin dibên exî. Mesela ev muamela ew kê de normal ku gazê hev dikin exî bi vî şeklî exî bi vî şeklî di nav memleketê me de jî ev tişt berê yaygin bû zeh bû. Di nav ereba de serê xeberdana wan mesela exî bi vî şeklî di nav me de jî exî bira bi vî şeklî em wa xîtab tê kirin. Ev dide îfadekirin ku di îslamê de Musulman bê birayê ji dê û bav çawa nêzîkê hev in û hijêkirina wan û nêzîkbûna wan ê îslamî jî ê îmanî jî bi vî şeklî bûye. Yani Xwedê Teala vê dersê daye mumina. Vê bi vê xîtabê bi mumina re kiriye. Xîtaba biratiyê. İnnemel mu'minune ixwetun. Di ayeteka dî de jî mesele dibêje çi we'tesimu biheblillahi cemî'en ve la teferreqû. Yani hûn temam Werîsê Xwedê Teala bigirin, ji hevdu neveqetin. Li ser yekbûnê, li ser mesele biratiyê ev jî dîsa dersekî îlahî ye, dersekî Quranî ye dide mumina vê emrî bi musulmana re kiriye. Ji alîkê mesela ez gotina Estağfurullah. Ji alîkê vêya hişyariyekî ji ummetê re. Yanî Rabbê alemê tê ew ji hev nekevin, xwe benê xwe da bikin, bigirin, bibin bira. Yanî ji xwe Xweda alim e. Yanî ezel heta ebed jêr sînor ji ilmê wî tune ye. Yanî vê perçebûn û vê îxtîlafê wek menzerekê tînî ber çavê me. Ji hev nekevin xwe benê xwe da bigirin. Îro em îro li umetê meyzên lewra ew li ber çavê me ye. Vêga Îslam mesela Quran vê dersê vî emrî bi musulmana dike. Musulman timamê dünyayê yani umumî olarak timamê dünyayê temsîla wê di di mesela di aileyekî de dide mesele îfade kirin. Yani timamê musulmanê ku li ser wê erdê yaşamış dibin bê çawa aileyek di nav xwe de bê çi şekilî ye, bê çawa ne Ev timamê musulmanê dünya ji hev re gereke di wê durumê de bin, di wê qonumê de bin. Yani dixwazî yek li vî serê dünya, yek li wî serê dünyayê ferq nake yani. Yani musulman ji hev ne ferqlî ne, musulman ji hev dû ne dûr in. Musulman hijêkirina xwe de, di mehebeta xwe de, di em bêjin biratiya xwe de, di di destek û yardimê de mesela em bêjin di quwetê de, di alîkariyê de, di her tiştekî de musulman Gereke bi hev re bin. Weke yek ferdê yek aîlekî wê tiştî dide musulmana. Ew ferqbûna ku mesela em bêjin ji hevdu ayrî di îslamê de ew tişt wisa tune yani. Heta musulman ku vê ewkanê ke yanî vê mesajanê ke wexta riayet bikin bê ferdekî yanî aîleyekî musulmana bê ji hev re çawan in wê timam ji hev re wisa bin. Heta bi vê munasebetanê ke Hedîseka Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dibê la yu'minu ehedukum heta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsihi. Yani tiştê ku ji xwe re dixwaze ji birayê xwe yê musulman re jî nexwaze û insanekî îman neaniye. Yanî di vir de alima gotine îmana kamil. Yanî lafzê hedîsê îman neaniye. Hew qas qeder mesele tabîreka axir. Ê wexta insan tiştê ji xwe re dixwaze ji birayê xwe yê musulman re jî bixwaze yanî ne di dinya de ne mesele ev huzursizî çêdibe ne pevçûnî çêdibe ne mesele em bêjin dizî çêdibe ti tiştekî ku nexweşî di vê dinya nêkê de çênabe wê her insan bi şeklekî en xweşik wê bi hev re bimeşin wê bi hev re mesela heyata xwe bimeşin. Min. Di vê hadisê de ji xwe me miştewirinde xwe inşallah sahabê Pêxember aleyhissalatu vesselam hevalê wî ne tê di herba Uhudê nimûnek mînek heye dibê birîndar bûn av dixwestin av ji wan hat yekî nefsa birayê xwe tercîhî nefsa xwe kir. Wê êdî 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 heta giş şehîd ketin vê yanî hatiye jiyandin û ne ne gotinek tenê ye. Belê rast. Di heyata pêxember û sehabiyê wî de malûm e wexta ku Xwedê Teala ev Îslam, ev dîn, ev Quran wexta ku şandiye cana belkî hinek ji me belkî yanlış ew dikin ve wexta cana mirov di civatine de dibêje dibe new sehabî bûn falan ve ya xwe te ew Quranê de mesela hema wisa derbas bûye belkî di heyatê de wa nehatiye tetbîq kirin. Halbuki mirov li heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam û sehabî dinêre timamê vê Qur'ana nêkê bi timamê emr û nehyê xwe û timamê mesela hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam ku gotine timam di heyata sehabiya de bi şeklekî en kamil û mukemmel hatiye tatbîq kirin. Yani pratîka wê heye yani. Tatbîqata wê heye di heyata wan de bi şeklekî en xweşik. Ji waqiî ne dûr in ev tiştê ku di îslam hatiye ew kirin. Yani tiştê îslam dibêje di tatbîqê de ji waqiî re ne dûr in. Ne tiştê ku mesele imkansiz in. Belkî musulmanê ku bixwaze kare wî tiştan ke di heyata xwe de bicî bike. Di mesela Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Ev sehabî di binê eğitima Pêxember aleyhissalatu vesselam de hatine em bêjin îdarekirin, hatine terbiyekirin. Wî tiştanekê çi ji devê mubarek derketiye hemen wî tiştanekê girtine û bi ecele Bê texîr wî tiştenekê jî di heyata xwe de anîne cî. Jin û mêr yanî çi sehabiyê ê zilam çi jî mesele ê pîrek viyanê ket heyata xwe de bi cî kirine. Belê. Em her ne navberekî berê em her navberekî belê em dixwazin ji Xelê Behiştî qesîdekê guhdar bikin. Piştre inşallah em ê bidomînin. Tî nûra di alem da tî mehbûb li dil şîrîn Tî şahê di rewdê da şefaet ya Resûlallah Tî şahê di rewdê da Şefaet ya Resulallah Tî ser tacê enbiya ronaya çavê ewliya Hewar û dengê asiya Şefaet ya Resulallah Hewar û dengê asiya Şefaet ya Resulallah Xweda emrê bi xulqê kir ji bo te alemê çêkir. Ewel navê te di lewhê kir şefaet ya Resulallah. Ji erdê ta heta esman tevî tiştên di nava wan Xweda ji boy te çêkir wan Şefaet ya Resulallah Xweda ji boy te çêkir wan. Şefaet ya Resulallah. Ku roja te li Mekkê da cîhan şi'le ji nûrê da Xweda rehmet bi amê da Şefaet ya Resulallah. Bi çêbûna te alem tev minewer bûn pê roj û şev. Senem hûr bûn ketin ser dev. Şefaet ya Resulallah. Senem hûr bûn ketin ser dev. Şefaet ya Resulallah. Bi ilm û wehyê Kur'anî tev dînê Xweda anî. Tu hem ruhî tu hem canî şefaet ya Resulallah. Bi dînê te wekî hevbûn çiqa rengê spî û reş bûn bi îslamê minewwer bûn şefaet ya Resulallah. Sîma xweş bû gelek zana Aqilmendê ji însana Bi fedla te te hetana Şefaet ya Resulallah Bi fedla te heta ana Şefaet ya Resulallah. Ji şerqê ta heta xerbê Ji bo cimle xwe yên qelbê Ku tînin îman û tewbê Şefaet ya Resulallah Digel mîmo sînê diljan Ku bisekine dike fîxan Dixwaze her dem û her an Şefaet ya Resulallah Dixwaze her dem û her an Şefaet ya Resulallah. Saet xweş malê ava. Lê temaşevanên ezîz em ê herine navberekê piştî navberekê me dîsa li pêşberî we bin.